Belê temaşevanên hêja niha jî berbijêrekî Kurd Doktor Xelîl Bakîr ji Elmanya li gel min e. Doktor dema te baş be ji bo spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu ji temaşevanan re bêhtir xwe bidî naskirin. Tu çend salan li Elmanyayê dimînî û ji koka xwe tu ji xelkê kîjan bajarê yê Rojavayê Kurdistanê ye? Projeyên we ji bo xizmetkirina revenda Kurdî û penaberên Kurd çi ne? We çi daniye pîşa xwe? Îvar baş, silav û rêz ji bo te û temaşevanên RK re. Navê min Xelîl Bakîr e, ez ji Rojavayê Kurdistan im, ji bajarê Efrînê. Ev pênc sal min ez va pênc sal in li Almanya li bajarê Dortmund dijîm. Me wek Kurd ên di derê penaberên Kurd li bajarê Dortmund xwe reşihandî ew ê di navendê belediyê, Belediye Dortmund bi navê Integrationsrat tê nasîn. Navê lîsta me Kurdische Kommunikationsgruppe Ji heft kesan pêk tê. Bêtirî wan serbixwe ne, lê hinek kes hinek jî ji ji ehzabên kurdî jî hene. Ewa me ew e, mebest ji karê me ew e em kanibin çand û ziman, zimanê kurdî û her wiha kultur biparêzin li derveyî welêt û em dikaribin her wiha kanibin êş û derdê penaberên me ê Kurd li vê bajarî û bigihînin cîhê pêwendîdar. Belê. Doktor Xelîl, di sêzdehê vê mehê de sindoqên dengdanê wê werin dayîn. We amadekariyên we çi ne? Heta wê rojê we hûn çi amadekariyan ji xwe re dikin hûn wekû berbijêrên Kurd? Me gelek xetwa di vê karî de me avêtin wek me xelk wek dibê ji xelkê re şirove kir çawa ê bi vê karî rabin. Bêtirî bêtirî awakî heye ji bo da ku milet dikaribe întîxabê pê rabê. Va meselê online de re dibîn û bi rêya postê, bi rêya berî de yan jî mesele em bîn tu mufewid kî xwe îxtiyar bikê ew jî tu kanibi mubaşer roya 13 mehê tu dîrekt here ser sanduqê û lîstê. Lîsta me reqem ê me wek wek ku Kurdische Kommunistin Gruppe bi reqemê me 11 ye. Em bi hêvî ne xelkê me ê ki vê bi întîxab bike reqemê 11 îxtiyar bike da ku em karibin wek dibê em bi ser kefin di viderê de û em bi alîkariya wan re bin. Doktor Heta hêvî Belê. Belê ku daxwazên te çi ne? Ez dixwazim pirsek min heye. Heta çi astê berbijêrên Kurd wê karibin çanda Kurdî, kultura Kurdî, zimanê Kurdî biparêzin û alîkariyan pêşkêşî revenda Kurdî û penaberên Kurd li Elmanya bikin? Wek ku zanin Almanya welatekî demokrat e, welatekî yanî di salê 70 de hevkar dibe. Lê mixabin Kurdê me li vê derê ev tişkî nû ji me Kurda re hebe Cara yekemîn em bi vê karê re dibin. Em bi hêvî ne em jî wek ku yanî miletê dî em jî kanibin ravendê xwe û ciyê bo Kurdan ve ravenda vekin da ku xelk karibe li wê derê de hevdû bibînê, hevdû nas bike, têkilî xwe bi hev re bike û her wiha ziman û çand û çand û kultura Kurdî di wir de were nirxandin. Belê. Baş e. Nameya we, nameya we, banga we ji Ravenda Kurdî, ji penaberên Kurd re hêviyên we ji wan çi ne? Di rêya arkê re, di rêya kanala me re tu karî bibêjî. Em bi hêvî ne xelk piştgiriya me bike di vê întîxabat de ne werin herin ser sanduqê an jî têkilî xwe me re bikin me telefonê xwe hemû ku wek ku yanî me teqrîben miletê xwe hemû dît û me hemû jî yanî guhdar kirin çawa yê bê karî re bin. Lê dîsa em wek dibê em amade ne ê ku bi nikare bê tiştekî nû ye ji bo ser wana û nikane bê karê re bê tu kanê têklî xwe me re bike û carkî dî em bi wan re alîkar bin çawa ê vê întîxabatna yani bi cih bîn ê her ser sandoqê û çawa Dengê xwe bide. ê karî dibe. Gelek spas Doktor Xelîl Bakîr berbijêrê Kurd ji bajarê Dortmund yê Almanya gelek spas ji bo beşdarbûna te.